Ey şehîd şehîd, ey rêber şehîd, em tev dê bûna şegirt û mirî. Ey şehîd şehîd, ey rêber şehîd, em tev dê bûna şegirt û mirî. Em tev dê bûna şegirt û mirî. Te nû kir şopa kalê Şêx Seîd, Qazî Muhemed, Berzanê Egîd. Te nû kir şopa kalê Şêx Seîd, Qazî Muhemed, Berzanê Egîd. Ey şehîd şehîd, ey rêber şehîd, em tev dê bûna şegirt û mirî. Ey şehîd Kurd, destên kola da, destên kola da. Ey şehîd şehîd, ey rêber şehîd, em tev dê bûna. Rêçek nû te da pêşiya milet, li başûr te got pîroz be dewlet. Rêçek nû te da pêşiya milet, li başûr te got pîroz be dewlet. Ey şehîd şehîd, ey rêber şehîd, em tev dê bûna şegirt û mirî. Em tev dê bûna şegirt û mirî. Qamişlo rebe kurê te vat, giyanê şêrîn kiriye xelat. Qamişlo rebe kurê te vat, giyanê şêrîn kiriye xelat. Ey şehîd şehîd ey rêber şehîd Em tev dê bûna şagirt û mirîd Em tev dê bûna şagirt û mirîd. Êvar baş temaşevan hêja û birêz. Careke din di bernameya rasterast de em bi hev re ne. Temaşevan hêja mijara me îşev li ser misilmantî û siyasetê ye, her wiha Kurd û misilmantî. Temaşevan hêja ji bo vê mijarê mêvanekî me yê pir ezîz ji welêt hatiye, rêzdar Şêx Doktor Mihemed Meşûq Xiznewî. Hûn bi xêr hatine Şêx. Ser çavê me gelekî bi xêr in. Belê. Şêx berî her tiştî em dixwazin behsa misilmantî û siyasetê dikin. Ev her du peyv bi taybetî di van salên dawî de tevlihevîk di nav cîhana îslamî de her wiha cîhanê bi tevahî de çêkirine. Nerîna misilmantiyê li ser siyasetê li gora dîtina we çi ye? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin Resulillah. Ve ba'd. Beriya ez yanî cewaba pirsa te bidim Ez dixwazim yanî cihê ku ez tê de ev qenala kurdî ez gelkî kêfxweş im ku ez mêvanê we me û di nav vê yanî di riya vê qenalê ez dixwazim silavê xwe bigihîn me cemîê kurda li cemîê parçê Kurdistanê û wextê ku ez bêjim ehlê mî li Qamişlo yanî behreke wa xisûsî hebê gereke yanî heqê min bê yanî ez însanekî bi êşa wa dihisim û ez li wa dipirsim mutleqa silavê mî gelkî germ evê ku vê êvarê li me dihisênin û kêfxweş in ku dengê min dikin ez silavê min ji we re heye. Belê, kerem ke şêx. Mesela îslam û siyasetê heqîqeten gelekî pê hate leyzandin. Îslam li gora ku bav û kalê me beriya hezar salî fêm kirin, dizanîn ku Îslam exlaq in, qiyem in, ew in em dê pîvan in yanî. Ew pîvanê ha dibine weke xetê mezin ji mileta re. Ama zeman derbas bû, xelk li mewca dîn siwar bû di gelek mesela de. Sedemê wê çi bûn ku xelk li mewca dîn siwar bû? Dîn yanî qedas meznayîke wê heye dilê însan de. Qudsiyeteke heye. Qudsiyeteke wê heye. Belê. Yanî ez dikarim mîsalekê bêjim yanî. Zamanekî ez naxwazim kima tefasîle bes ez xwazim yanî cih tişt cihê xwe bigirin yanî. Belê. Zamanekî xelkê li cem li Qamişlo li Sûrî me mazot difirota xelkê me yî li Sêbînê wa da. Belê. Dostekî me hebû taban zanam de niha ew jî dengê min dikê yanî kêfxweş dibê ez vê mesela yî dibêjim. Belê. Hat Sûrî mazot dikirî. Cemek yekî cemaetê me yî dîndar jê pirsî got mazotê dikirê ji cem kê? Got wela yekî mesîhî heye ez mazotê ji cem dikirim filan kes e nevîna. Ya û got kurê me jî mazotê difiroşê. Çima tu cem wî Çima tu cem wî nakirî? Got pisma kurê te gênc e û ev zilam xitiyar e û ştegalîya wî cem qîmet e. Rabû ev dibêjiyê de dibêne pismam mazota got kurê me tênî ne weke evê got mesîhî tênî. Belê. Got çima qey got seyda got qey mazota we îslamî ye? Yanî demek xelk yanî evê ku dirajine barê dîn, beyreqa dîn fêm dike gelek cara ku êm qabilî wî na xeşîm e. Xitma Xwedê ku te li meselekê xist ez jî mecbûr im lê bihsênim. Tu xwe ji pirsa û muhasebê xilas dikî. Ji ber wê jî zimanê berê jî berî îslamê jî abatêra û xeyrî wana digot em zilamê Xwedê ne. Em hukum dikin bi navê Xwedê. Ji di vê warê ha de xelk li gemiya îslamê siwar bû. Û istixdam kirin ji bo siyasetê. Şêx ez dixwazim di destpêka Îslamê de yanî hin dibêjin ku di destpêka Îslamê de bi xwe wek sîstemeke siyasî ji bo birêvebirina civakê hat yan jî Belê. Ev ev gereke mero daîmen bêje û ez dibêjim yanî divê daîmen mero sinêrekî bixê nabêna Îslamê û nabêna misilmana. Misilman wextê ku ji Mekkeyê hatine Medînê û dewleta xwe çêkirin, ji heqê wa ya. Yanî ji mafê va xelka ya ku civateke wa hebe, dewletekî wa hebe. Ev xelkê ha mutleqe gereke bi siyasetê xeber din û mutleqe gereke mezinkî wa hebe û serokî wa hebe. Serokê wa mutleqen yanî gereke insanekî xuyayî bê di nava de. Ê xuyayî pêxember bû aleyhî selat weselam. Em heta niha nikarin fesil bikin di navbêna pêxember ku Resûlê Xwedê bû û îmamê me dîn û dîn û axireta me de bû û tev li wê jî zanê me bû. Gelek gundê me hebûn berî sed salî got hatiba wê dê. Ê zane ê ku zanîba binivîsê mela bû. Yanî ji heqê min e îro ez bêjim ê ku mektûba bixwînê û ê ku bi qereqorê re bidê û bisênê gereke mela bê. Çima berî sed salî mela bû? Pismam berî sed salî ê ku zanî û bixwînê mela bû. Hukmen wê ew ê bi dewletê re bidê wistênî. Ez rabim qelema xwe derxim ez bêje gereke ji distûra min bê ku mela gereke vê tedbîrê bibîne xelet bû. Wî wextî, wî zemanî, di wî cihî de ê ku zana, ê ku ev kom dimeşandin ew misilmanê me yê ewil bûn. Dimeşandin bi zilamtî, ne dimeşandin bi îslamîtî. Yanî hûn dibêjin di dema xwe de Îslam dema hat pêwîst bû ku bi siyasetê mijûl bê, mecbûrî bû. Di dema niha de hûn çawa li vê meselê dinerin? Yanî derbasbûna siyasetê di nav Îslamê de, Îslama siyasî. Ne ku niha, beriya wê jî. Yanî ji kevn ve heta niha. Misilman wextê ku di siyasetê de bê ji mavê wî ye. Ew jî wetandaş e, weke ew jî muwatin e, weke yanî weke ereb dibêjin, weke tirk dibêjin. Ew jî însanekî ku kurê vî welatî ye, ji heqê wî ye ku bi siyasetê xeber didê. Bes em dibêjin bere bi navê dîn kar nekî. Bi navê dîn ber ku dîn ku kete meselê de em bere yanî miletê min ji min re hinkî bibûrênê zimanê min mufredatê erebî, kelîmatê erebî tê de hene lakin mutleqa wê ji min fêm bikin ji ber ku ev çanda me ye, kultura me teva ye yanî. Belê. Wextê ez bi navê dîn daweke siyasî bikim ya daweke weke niha min behsa mazotê kir. Belê. Wextê ez bi dîn behsa tişkî bikim mutleqa ez ê miqabilî xwe lexû dikim, iqsa dikim, ji meydanê derdixim. Ev na karê siyasî pê nabê. Weke çawa niha mesela ez ê bêjim ez zilamê Xwedê me. Yanî maneyê ez Hizbullah im. Wextê ku ez Hizbullah bim, xelkê başqa evê di muxalefeta min de mane çi? Hukmen mane mane Hizbul ê ne Allah. Ê ne ne Allah. Belê. Ê wextê ku ne Hizb ne ne Allah bin nema karê xebatê bikê. Ji ber wilo Pêxember aleyhi salatu weselam hesabê vêna kir. Gelek cara pêş texiliya wextê gotiye misilmana gotiye entum a'lemu bi şuuni dunyakum qesda wî kes istixdama dîn nekî. Yanî hûn bêtir bi bi karê xwe yê jiyanê Ez dibêjim wextê ku ez bêjime mêrkê textor were ji min re erd biçêne. Ez dibêjime malê derbas be xurfa emeliyata ûrê nexweş veke ez te'dê li du xelka dikim. Yek jî ez te'dê li nexweş dikim ku me yekî nezan xiste xurfa emeliyatê. Ya du ez te'dê li malê dikim ku ez sim'eta wî di nav xelkê de xira dikim. Ev însanî hewê sibe di nav destî wî de mirê. Çima çi heqê min malê heye ku ez wî bixime xurfa emeliyata? Mala gereke di nav qîmetê xwe de bimênê, mala mala exlaqê min ji min re dibêjê, terbiyeta min dînî ji min re dibêjê, ez mihtacî wî me di axireta min de, bere nekevê warê gemarê de. Yanî Mûsa fêm kir şêx ku kesê misilman heqî wî mafî heye ku siyasetê bikê, lê mafê tu tevgerên siyasî tune ku îslamê bi kar bînê, îstemal bikê ji xwe re. Ev xulasa wê ev e. Li ser di van salên dawî de Tevgerên siyasî îslamî çêbûne li dinyayê û bêguman rojane rojane di medya û çapemeniya dinyayê de behsa wa tê kirin. Hûn li ser wa çi dibêjin? Ez yanî ev hereke û rabûnê misilmana bi navê îslamê ez yanî gelekî jê ditirsim. Heta gelek misilmanê me ku car re ji me dipirsin te em misilman dilê me paqij e û atîfa me heye û zemanê berê jî weke ku dibêjin li tembûra vê biratiyê hatiye kirin yanî biratiya îslamî biratiya îslamî wextê ku ev meseleyê îslamê têne holê ez gelkî jê ditirsim. Çima? Ji ber ku weke niha eva eva min got yanî tê rabê ew qedaseta îslamê ew kirasê îslamê tê li xwe bikî. Di bin wê kirasî de tu beşer î. Belê. Tê kevê xeletiyê de, tê şaşçê, tê bi ekonomiyê leyzê, îhtîmale got tu diziyê bikê, îhtîmale got hîlal xelkê bikê. Bir got ez dibêjim pêxember aleyhi selat we selam însanekî masûm e di pêxemberiya xwe de. Lakin ji xeyrî ji xeyrî pêxember heta Ebu Bekir bê, Umer bê, Usman bê, Elî bê ev qa mezinê me ez we îtîqad nakim masûm. Wextê got tu kirasê îslamê li xwe kî û tu dirabê pêşiya min dilebitê kar dikî û tu qîma te nayê jî ku ez li te meyzê nim ke zilam. Tu dibê daîmen li meyzê ku ez zilamê Xwedê me. Hinganê ez tirsim ew qa gemarê te li ser îslamê bêne hesêbî. Û me kir. Ji ber lo jî niha ku însanekî emelekî pîs dikê li Ewropa bê, li Amerîka bê dibêjin dibê filan kesê Efrîqî wilo kir, filan kesê Ercentînî wilo kir. Îlla ku misilman bê dê filan kesê misilman wilo kir. Erê dijmin hinkî eger em bêjin dijmin in ev camêrê ha erê mesleheta wa wilo ya welakin me jî ev ev kert me da wana. Me jî teserûfatê gom kirin min got ez ne bi kurdeyata xwe dikim, ez ne bi erebiyeta xwe dikim, ez ne bi tirkiya xwe dikim, ez navê Xwedê û pêxember dikim. Ew jî got ku ev ne Xwedê me ev gemara ha berî çendekî ez mîsalekê ji te re bêjim. Malakî meştexilî yanî em naxwazin nava bêjin û em îsayê bigihîne xelkê. Malakî meştexilî got ez neseba xwe dikime bin lingê xwe de. Belê. Xort neme hatin cem me got pismem ev camiya te ji me re nema lazim. Bay, em nema têne camiyê. Got çima lawo? Ev zilameke xelat bû. Got pismam, got bi Xwedê got îro Umer ibn Xetabê te li vir bana û ê weke wî malî bêjî. Ev îdeolojiya we ya. Ji ber ku malê wextê ku ştexilî ne ku ez ke zilamekî koçer, botî, kurmanc, ji Sinceqê ez vê ştexalî dibêjim. Bi navê Îslamê got. Ser min bera pêxember bû û bi navê Îslamê got. Ji ber lo ez gelkî ditirsim ku ev gemar wer yanî çêbê yanî ez herîs im ku gemar negihê cila Îslamê ez bi gelî xelkê rehmê li Îslamê bikin. Nuqtekî dî wextê ku dirabê bi navê Îslamê dixebitî nikarî xizmetê ji xelkê re bikî. Çima? Ji ber ku nezeriya min nîne. Nezeriye yanî ez karim bêjime xelkê îro wek mazota Îslamî heye ez ez ser wê meselê disekinim. Ez nikarim mêrik got ku me ne hûn mazotê hemî ji refîna Humsê tênin. Ez nikarim îro siyaset cuhdekî beşerî ye. Netîca tefeula hedarata ye xelkê li ser ava kiriye. Dibê ku rast hebê, dibê ku çep hebê, dibê ku normal hebê, dibê hinek hebin muhtemê dibêjine we Hizbul Xudur filan ila axirî bîa ila axirî. Ez wextê ku Îslamê terh dikim di sahê de ke hereke siyasî ye manavê ez bêjime wana ez dibê nezerî kemî siyasî heye muqabilî a komûnistiyê muqabilî a lîberalî. Hûn dibê ev çê nabe şêx? Ez dibê tu nikarê wê ew ştexaliya got nezerî dibêjî tu nikarê tetbîqê bikê bi navê Îslamê. Ber got Îslamê de pîvan hene. Pîvanê exlaqî hene yanî exlaqê siyasî. Yanî Edalet gereke hebê, musawat hebê, şûra gereke hebê. Ev pîvan ez bi te re. Bes tu nikarê bê cemî'ê tefasîlê di nezeriya îslamî de li cem hene. Ez mîsalekê bêjim. Eger me gote wa me got heyra ve em ê rabin dewleteke îslamî çêkin. Em Kurd bin, Ereb bin, Tirk bin, Faris bin, Alman bin, em ê rabin dewleteke îslamî çêkin. Pismam ka ji min bêje hûn çawa hûn ê serokê xwe îslamî îxtiyar kin? Ez dixwazim wê bê em ê vegerine dewra seadetê. Dewra seadetê teyit vîtoyê ji min re ez misilman im yanî ji min re ser serê min û bavê min. Ka dewra seadetê ez ê nivîsênim nîzama îslamî çilo ez gora wê herim. Pêxember aleyhi selatu weselam erê pêxember bû bes eynê wê de serokê dewleta Medînê bû. Goxtê ev ev pêxemberê ha ev serokê dewletê em nabê pêxember aleyhi selatu weselam ev serokê dewletê got mir. Kes dewsa xwe de nedanî. Heq da misilmana. Got hûn ji xwe re deynin. Ev yek nuqteya ku ew proja ku dibêjê ne rast e. Eger mewdu yanî mesele îslamî bana pêxember ne meqûl e meselekî îslamî li hêviya cuhdê beşerî bihêlê. Wê pêş teqlî bana. Welakin ji ber ku berê ji me re camêr gotiye munsif bû, muxlis bû, dîn istismar nedikir Ku entum a'lemu bi şu'ûnî dunyakum, hûn meselê dinya xwe hûn bêhtir pê zanin, me jî ji xwe re karê we çi bê wilo bikin. Vêca wextê ku pêxember mir civatek rûnişt Ebû Bekir neqandin. Ez ê nivîsênim naxwe mana wê dewleta Îslamê de gereke zilamê zana û aqilmendê me rûnin yekî ji xwe re mijar yekî ji xwe nav xwe hilbijêrin. Hilbijêrin. Me nivîsand. Piştî du sal û nîva Ebû Bekir mir. Belê. Ebû Bekir wek a berê nekir. Li hêviya civata aqilmenda nehişt. Got piştî min re gelî cemaetê piştî min re Umer. Wî biryar da wek Wî biryar da. şixlê melekan ha. Wextê meleka. Erê. A. Umer çend salekî me hate kuştin. Elî hat. A, Umer go hûnê lejnekê çêkin şeş zilama. Ev şeş zilamê hewinê wakine xanîkî da, derî hûnê li wa darin. Sê roja yek ji xwe neqandin baş e. Ne neqandin hûnê serê wa jêkin ji ber ku ev ne her keskî ji xwe re dixwazî. Belê. Ev bû riya siya. Piştî ku Usman hate kuştin, em bijnê ferax siyasî çêbû. Belê. Va boşliq çêbû, valayî çêbû. Belê. Misilmana her keskî ji mala xwe baz dan li deriyê Elî xistin. Got pisma more trêna me bêş fêr ma, were bajo. Ev rêkî çar e. Belê. Elî ku hate birîndarkirin, hate kuştin. Elî got bere kurê min dewsa min de bê. Çiqa hurmeta min Seyîdna Elî re heye û ez wî îtîbar dikim di gelek mesela da yanî muqtedayê min. Bes ez ti carî li zilama namêzînim ku xeletiyê wan înin. Belê. Seyîdna Elî ewwel şexsê ku nizama irsiyet çêkir. Belê. Got mir, got ku bere kurê min Hesen bê. Belê. Hesen kirin dewsa xwe da. Ev ev pênc şikil. Hesen çar pênc meha mêzand got nikarî mucadelê bi Muawiye re bikî. Muawiye insanekî jîr e û jêhatî ye û û qulpa didê meselê. Rabû Bakirê got pisma more em ê em ê tîfaqîkê xwe çêkin. Belê. Anlaşma weke dibêjê. Belê. Heyra niha tu rab ez ê tenazulê ji te re bikim. Tu bibe serokê dewletê. Welakin got bimire wê ji me re bê. Yanî weke em bêjin tebadul sulta beyne aîleteyn çêkir. Navbera du malbata Navbera du malbata de. Desthilatdariyê bê guhertin. Aha. Belê. Ev timam çiqas zêde çêbû sih salî de. Ez wextê ez bêjim Amerîkê misilman. Heyra were ez ez misilman im. Belê. Ez ne mumkin e sinêrê îslamê derbas kim. Belê. Ka were li gora ku tu dibêjî, li gora fikrê îslamî em çawa dewleta xwe binezimênin? Di sih salî şeş riyê te hene. Belê. Ez nîzama xwe li goj li kuja li gora kîjanê çêkim. Wê çaxê şêx yanî mirov nabêje ew tiştên ku niha dema îro de çêdibe bingeha wê esasê wê ji wê tevliheviya wê demê ye. Dibê. Ema vêca ew tevlihevî ne ez dikim bêjim ew beriya ku ez bikim wê dê ez ê bêjim de ev şeş şiklê ku te çêkirin sih sala de. Belê. Kîja ji we a Xwedê ye? Ne yek Mutlaqa, mutlaqa nikarê bieyînînî. Ne yek jî. Ne yek jî we a Xwedê ye. Belê. Ev hemî jî cuhdê beşerî bûn. Belê. Li gora fikirê we, li gora zanebûna we ji xwe re dimeşandin û îro eger milet pêş ketibê di qirnê 21ê de xelk dibêje heyra ew mesela ku aqilmend rûn em ji wê xilas bûn. Mesela ku yek bêje filan kes dû min de em ji wê xilas bûn. Hilbijartin hene. Hilbijartin heye û sandîqe hene û sindoq hene û întîxabat hene. Hînganê gereke em misilman destekî vê bikin. Belê. Wextê ku xelkê xelkê misilman neqandin ku heyra hûn li pêş bin, em mutleq iftîxarê pê dikin dêmek misilmana firazekî baş, çand, Belê. heta ku xelkê guh Ew, dawa. belê. Û wextê ku di hilbijandinê de misilman paş ketin, gereke misilman xwe bidine paş, Belê. eybek di we de heye birayê min. Belê Şêx, ez dixwazim li vir vegerîm yanî ji bo ev pirsa yekê me gelekî dirêj kir, encama wê, netîca wê. Gor min ji axaftinê we fêm kir, yanî heta dereceyekê mirov dikare bêje tevlî ku hûn şêx in jî meseleyên elmaniyetê, laîsîzmê li cem we xurt in. Yanî hûn cudahiya fesla dîn û dewletê ji hev dû dikin. Bi tekîd ez dawa.